Em ê niha behsa hemwelatîbûna Tirkiyê bikin, wergirtina pasaporta Tirkiyê. Hûn dizanin di van salên dawî de gelek kesan bi riya kirîna mal û milk li Tirkiyê pasaport wergirtin. Lê niha operasyonek li hemberî wê yekê tê kirin ji ber ku gelek sextekarî tê de çêbûye. Serdozgeriya Stenbolê lêkolînê bi rê ve dibe, bi taybetî jî ew kesên ku bi riya kirîna xaniyekî bûne hemwelatiyê Tirkiyê û pasaport wergirtine, ketine ber vê lêkolînê. Li gorî lêkolînê nirxê xaniyan bi raporên sexte hatine guhertin ji ber ku tiştek jê re hatiye diyarkirin, sînorekî wê heye, heta hevqas 1000 dolar tu xanî bikirî tu dibî hemwelatî. Xaniya li gorî wê çêdikin, diçin bi raporên sexte nirxê wan diguherin di nava xwe de kesê ku dikire û ew ê ku difiroşe li hev dikin û bi wî rengî pasaporta Tirkiyê werdigirin. Operasyon hatiye kirin, êdî ji gelek kesan pasaport hatiye stendin, careke din vedigerînin. Em ê niha li vê derê behsa wan amaran bikin ka bi çi rengî bûye, çend kesan wergirtiye, ji çend kesan hatiye stendin. Bi giştî di vê operasyona dawî de ku ev zêdetirî mehekê ye tê kirin, 72 kes, 71 kes biborin hatine girtin di operasyonê de ku ev kar kirine, sextekarî kirine, 687 pasaport jî hatine betalkirin. Di vê dema derbasbûyî de ev qas pasaport jî hatine betalkirin, lê bi giştî 6134 pasaport ji xelkê hatine wergirtin. Êdî ew pasaport nema karin wan pasaportan bi kar bînin ji ber ku bi riyên sexte wergirtine. Destûra 150 weberhêneran, kî ne ev weberhêner? Yên ku çûne bi sextekarî xwe weke weberhêner nîşan dane ji bo ku karibin pasaportê wergirin. 150 kes ji wan jî destûrên wan yên weberanîna li Tirkiyê ji wan hatine wergirtin bi awayekî giştî. Tevî malbatan 5391 kes ketine ber vê yekê. Malbatên wan kesan e yên ku pasaport wergirtine, dema yek ji endamê malbatê ango dê û bav werdigirin, zarok hemû jî bi wan re werdigirin, ê wan jî betal bûne. 743 kes jî hîna di proseya biryardanê de bûne ka hemwelatîbûnê wergirin yan na, pasaportê wergirin yan na, ê wan jî ew prose hate hilweşandin ji ber ku sextekarî di wê proseyê de bi giştî hate dîtin. Em ê niha binêrin ka yasa bi çi awahî hate guhertin. Yasaya hemwelatîbûna Tirkiyê kengî ev guhertin bi ser de hat? Di 28ê Tîrmeha sala 2016 de maddeya 12 guhertin ji hemwelatîbûnê ku rê dida êdî kesê bixwaze bi riya weberhênanê yan bi riya kirîna xanî û mal û milkekî li Tirkiyê pasaporta Tirkiyê jî wergire. Lê sal bi sal guhertin bi ser wê yekê de jî hatin. Pişt re di 12 Çileyê sala 2017 de em ê niha wê jî bibînin, careke din guhertin bi ser de hat. Vê carê maddeya bîstan hate guhertin. Çi digot? Digot ew kesê ku bi milyonek dolar xaniyekî bikire, kargehekê bikire yan milkekî li Tirkiyê bikire, dibe ku zeviyek be jî, lê divê nirxê wî milyonek dolar be û sê sala jî nefiroşe, tapo li ser navê wî be. Wê demê wê karibe pasaporta Tirkiyê wergire. Careke din yasa hate guhertin, di 19 Îlona sala 2018 de vê carê gotin ew kesê ku bi bihayê 250,000 dolarê Amerîkî milkekî bikire wê karibe pasaporta Tirkiyê wergire. Paşê sala 2022yan careke din guhertin, serrast kirin yasa vê carê gotin bi 400,000 dolar ji ber ku li Tirkiyê ferqeke mezin kete nava nirxê lîre û dolar de neçar man 250,000 dolarî bikin 400,000 dolar. Li gorî vê nirxê xaniyan jî diguhertin. Ev kesê ku sextekarî dikirin nirxê xanî li gorî wê yekê li ser qaxetê çê dikirin ji bo ew kes karibe biçe. hemwelatîbûna Tirkiyê wergire. Daxuyaniya Wezîrê Navxwe heye, di 29ê Gulana îsal de, 2026 an de, Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê gotiye, ji sala 2018 heta 2026 an 174,567 pasaport dane kesên ku mal û milk li Tirkiyê kirîne. Ji vê yekê jî 16 milyar û 74 milyon dolarê Emerîkî dahat derbasî Tirkiyê bûye, bi dest xistine. Di vê babetê de ev daxuyaniya dawî ya Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê bû di vê derbarê de ku nîşan dide ew kesê ku pasaport wergirtine hejmara wan çend e. Lê weke me got niha operasyon hîna jî berdewam e. Gelek girtî hene, pasaport ji gelek kesan hatiye wergirtin. Hîna lêkolîn heye di wê derbarê de em nizanin di dema pêş de ka wê pasaportê hîna ji çend kesên din wergirin ku bi vî rengî bi riya sextekariyê ew pasaport bi dest xistine.